Rêvebera Radyoyu Dencî Gela. جنابان نوشیان رادیو دنگی گل روش باش ایرو 1 سبات 2025 شمی لبریکسل ساعت 10 لامده 12 گدارنی جمع نوچیان پیشکش بکن دم آزادی ریبر آپویه اندام کنسای ریوبرا که سبری او کتبلی برنامه تایبت استیک تیوی بو او برسف دا پرسن روزنامه‌وان محمد امین یلدرم سبری او دست پیکی لسر مجارا هفدیتنین بر ریوبرا پورسکنی و گوت حکومت آکه پیشی دزانه که لترکیه پرسکریکا سرکه پرسکریکا کرده نوه مثلا کرد پرسکریکا کرد اساس روشا Türkiye پرسکریکا Türkiye جدا بود و او ذهنیت bu sebep ki ne 100 sal zedetir jî gelî Kürt pir eş jiyan kir. Devleta Türkiye eger îro nav alozyaka Kurdaya pergala navnetevî Musa Hüstixwara hatta pir cara bê îradeye hemû pirsgirîk eger bi Kurayê astê jorda jiyan dike sedem çareser nekerine mesela Kürde. Eğer diroke verda hinajî aynı zihniyet be dubare kirin, aynı encam be jiyan kirin. Reberapo hember be zihniyeti her tim host yani bir şivazeki demokratik siyasi müzakere mesela Kürt be çareser kirin. Böyüste eğer devlet Türkiye AKP rastî ciddiye bu dixwaze tişekî bike pir makul çareserkirina demokratik pêş dixew AKP bixwaze wata bide berî her tiştî aliyê di AKP wisa xwe jor da bibîne hatta wisa vek şûrê xwe bihêjîne ya wisa bibe ya wisa bibe ev ne akıla o ne ciddiye o hizmette tu çareseri işi nake. Böyüste beri her tişti AKP tabi ciddi be. Ev tecrit rabe. Hasta ki revera poji pir makulun. Demokratik buna Türkiye. Peşkistına demokrasiye. De işaretle tabi neyini hene. De eğer disa usa ve behcet ve amur karbine imralı o reverapo. Valla şuna kadar devlete Türkiye ne kadar gabba veje o her tişci serbin hebu. مشهد رشکت روژا 11 پرگالا تجربه ایمرالی هات تشکیل کردن. در روژا 11 مشهد رشک د 21 چله ده د چارچوبه پنگا و جریبه پر آزادی ج پرسکریکا کتر چارسری دست بکر چالاکی لقادا باستیلی هات لدارخستن. چالاکوانان به هجرین یک کسی شرط و مرجین گرتی رهین گرتنا ریبه پویا 26 سالان نشانده. گلک جوان پارێزەر سیاستمەدار û karkerên înşatê beşdarî çalakiyê bûn. Çalakvanan di nava hücreyên sembolîk de peyama werin em bi hev re dîwarên îmraliyê hilweşînin û rêber apo azad bikin dan. Ji bo fîzikî azadiya rêberapo ji bo statiya Kurdistanê paz desthilatê em li Strasburgê ne ji bo
Civak azad be, siyaset azad be, aboli azad be, kent azad be, jin azad be. Hemu fikrin alternatif azad be, peyviste revera po azad be. Civo azadiya revera po, o çareseriya fikreka Kürt, baz de sıvate hem de sıvtat bu kayda. Emri dere ilo le paytakta Paris'e Fransa Paris'e bu ribera bu vedera em de hücredane bu me bu hünermen ezvek şangereki dibejin şahsiyeta riber apoda hemi beşi civanki dilgirtiye de hücredaya zindane daye Cibove ki em dibêjin serê her tiştî azadiya rêber Apoye îro em li birin 15 Sibatê da em li Strasbourgê ne bangawaziya me hemî hunermend destpêkê da û hemî beşê civakî em 15 Sibatê da li Strasbourgê bin ji bo azadiya rêber Apo gere em dengê xwe bikin yek emê girava İmraliyê hilweşînin û rêber Apo azad bikin. Bila 15 Sibatê roja reş bila Strasbourgê piştgiriya serokatî dikin, piştgiriya serokatiya hemû gelan dikin. Tecrida ne tene ser Öcalan, ev tecrida ku şahsiyeta Öcalan'da serîgelê Kurdan çend sala didomî, ji bo wiya jî me çibêjin yani hücre avakir û ji bo ji alî sembolîk 26 kes kedin hücre ji vî şeklî de em dixwazin bala bikişînin ser tecrida Brez Öcalan. Her reve, êrişên koalisyona Tirkiye sema û yên li Bakurê Sûriyê sûçên şerin. Rêxistina şopandina mafên mirovan her reve, têkildarî êrişên dewleta Tirkiye li ser rojava raporek amade kir. Her revê di rapora xwe de diyar kir ku ne tenê di meha çileyê de çar êrişan de 20 sivîl hatin qetilkirin û 120 kes jî birîndar bûn. Di raporê de hat ragandin ku ji dehê qanûnê ve ji ber pevçûnên li bendeva Tişrînê zêdeyî 413,000 sivîl ji av û elektrîkê bêparmane. Her revê di rapora xwe de dibêje çeteyên dewleta Tirkiye lek sûçên weke girtinên keyfî, revandina zarokan, eşkence, tundiya zayendî, talan û desteserkirina mal û milkên gelpêktînin. Her wiha rapor dibêje ku ji ber êrişên li ser binasaziya herêmê pêdiviyên bingehîn ên bi milyonan mirovan nikarin bêndabînkirin û vê bangê dike. Hedefkirtina ambulansan nebûye yên tesadufî ne. Ev sûçên şerin û divê Tirkiye û çeteyên wê hesab bidin. Ayşegül Doğan, çareserî dê bi tekoşîn û hevkariyê pêk were. Berdevka Dem Partî Ayşegül Doğan di çarçovaya hevdîtinên nan edalet û aştiyê de li Mêrsînê bi nûnerên rêxistinên sivîl re civiya. Ayşegül Doğan balkişan ser hevdîtinên İmraliyê û wiha pêde çû. Tevî hemû bangin jî tecrît û sepanên antîdemokratîkê jî bi awayekî derkanûnî berdewam dikin. Doğan têkildarî pirsa niyeta edalet, hikûmet û deselatariyê çi ye jî ev tişkotin. Emniyeta devletê ji berê heya niha baş dizanin. İhtimala aştî û çareseriya demokratîk her çend piçûk be jî em ê hevil bidin ku van pêk bînin. Ev yek bi îradeya me ya hevpar û tekoşîna me ya hevpar pêkane. Dem Partî nikare vê yekê bi tenê serê xwe bike ji ber ku aştî mijareke civakî ye. Bi şer xwe li hemû qadên jiyanê nîşan dide. Roj bi roj mezintir dibe û bandorê li hemû derdoran dike. Guherîna vê pergala ya biriya demokratîk nekarakî hêsane. Ayşegül Doğan wiha bi dawî kir. Bernameya me û paşeroja me li ber çavanin. Em dibêjin ku divê riyên demokratîk werin vekirin. Divê bi diyalog û hevdîtina an pirsgirêkên Tirkiye werin çareser kirin. Ez dubare bilêv dikim ku em ê çareseriyê ji bextê deselatariyê re nehêlin. Her wiha ev ne mijareke wisa ye ku partiyeke siyasî bi tenê serê xwe çareser bike. Divê hemû kes xwedî li çareseriya demokratîk derkevin. Hevcadariya me bi heza
به مزنکرنا تکوشینه هیه. اویار زختن لگرتی گهان زیده بون. هفسرو که تو داره چتین اویار تکلدار مجارن در روژه و در نرخاندن کرن. اویار در نرخاندن خوده بالی دکشین سروان خالان. ام لبنده نکو هفدیتن لیم رالی به برز عبدالله جالان را برفرهتر ورن کرن. یکانه چاره سریع فرسیری کان رونشتنا به برز عبدالله جالان رایه. دموکراسی آشتی او آزادیا گلان اوها پیکانه. ام دخوازن هفدیتن به برز عبدالله جالان را زیده تربن. او یار دستشان کرد که ریبرا پو 26 سالن دبن تجریتا مطلق دته گرتن اوها گود. TBMM او پارتیین سیاسی خالا پیواچویا چاره سریه دکن. لبرز و جالان او گرتین دن این لی امرالیه هینا دبن تجریت دنه. هینا جزاین دیسیپلینش برز عبدالله جالان رتین داین. یعنی هونه به برز عبدالله جالان رونن او پیواچویا چاره سریه باخفن لی هونه جزای دیسیپلینشی بدن. evne rewşeke qebul kirine ye. Rojnamevanên hatin tahliye kirin. Em ê tekoşîna nazim bi serketinê tacîdar bikin. Komek rojnamevan di 21 Kanûna 2024 de ji bo ku tevlî çalakiya ji bo rojnamevan nazim daştan û cîhan bilgîn bibûn, hatibûn girtin, do hatin berdan. Rojnamevan jaliyê hempîşeyên xwe ve li devê girtîgehê bi coş hatin pêşwazî kirin. Rojnamevan Osman Akın daxuyaniyek Kurta û got, me gotibû wê seltenat qesir hilweşin wê tekoşîna kesên berxwedêr Hero, Gulistan, Cîhan û Nazim bimîne. Em hatin girtin lê me li hundir gelek berxwedêr rên heqîqetê nas kir. Em bi xwe bûn şahîdê berxwedan û tekoşînan. Me berê nûçe çêdikir. Me bi vê bûyerê firsen dît wan nas bikin. Belê girtin lê tişta ku herî zêde ji destê wan tê ev e, em ê dîsa li ber xwe bidin. Em ê dîsa pênûsên xwe li ciyê mayî rakin û tekoşîna ku cîhan û naziman hiştine bi serketinê tacîdar bikin. Daxuyanî bi duruşmeya çapemeniya azad nayê bêdengkirin bidawî bû. Gudarên hêjametin dawiya nûçeyê xwe dem baş. سال 1977 دەستپێکە بەهارەیە لە باتمانê ڕێبەرê tevgera Apojiyan Mazlûm Doğan ciwanê ku lê digeriya dibîne. Navê wî ciwanê Mahsûm Korkmaz e. Mazlûm Doğan pişre wê ji kadroyên pêşengê tevgerê re ji Kemalpîr û Hayrî Durmuş re وها قال معصوم كوركماز بكرا gelek bi qabiliyete hevalekî dilsoze dikare bibe fermandarekî baş rêberekî gel. helbet wê dîrok Mazlûm Doğan mafdar derbixista. Mahsûm Korkmaz di sala 1977 de li lîseya Batmanê dixwend. Wî çalakiya xwe ya şoreşkerî ya yekem li wê derê pêkanî. Komek şagirtên dibin pêşengiya Korkmaz de ji dîreka dibistanê ala Tirk anîn xwarê û ala Kurdistanê lêdaliqandin. Ev bûyer roja 13 gulana sala 1977 de rojnameya Günaydinê de bi sernivîsa
ji dîregî alame anîn xwarê bû nûçeya sereke. Ev çalakiya Mahsum Korkmaz û hevalên wî keta Rojava Tirkiyeyê. PKK hareketi Tevgera PKK di sala 1977 de li Lîseya Batmanê bi dalakandina ala Kurdistanê dest pê kir. Ji xwe wê demê Mahsum Korkmaz jî li wir şagirtê wê lîseyê bû. Li dîreka Lîseya Batmanê dalakandina ala Kurdistanê di Rojava Tirkiyeyê de bandorekî giring çekiribû. Wê demê hevalê me Hüsamettin Turan ku wekî nûçegihanê Rojnameya Günaydinê dixebitî vê nûçeyê çêkir û di Rojnameya Günaydinê de wekî Nîvrûpel li Batmanê ala PKK hate dalikandin cî girt. Pêşî ya rastî nebû nûçeyekê dij. Reklama PKK hate kirin. Bi vî awayî nasandina PKK hate kirin. Mahsum Korkmaz di sala 1956 de li Farqînê li gundê Gulazerê hate dunê. Malbata wî li gorî şertên wan rojan malbateke dewlemend bû. Bavê wî Şêxmûs Korkmaz, Mahsum û xuşka wî dişîne dibistana Leylî, yurda dewletê ya Farqînê. 4 salî egît mezkirim, egît wî 6 salî bû, ez 10 salî bûm. Hevra em yadlî okula Farqînê me xwend. Sala ewil ji xwe me sal kir. Sala ewil li wê derê em bi hevra çûne mektebê. Yani 3-4 salî bû bawer kî ji heywanan netirsiya. Zaroka ege heqaretî çêbiya li qarşî disekinî. Vî awayî sebîkî germ bû, saha şîrin xuyat kir, germ ama wêrek cesaretlî bû. Ez 4 sal jê mezkirim.